Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhissalatu vesselam. Û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevanan gelî xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Dîsa ji Qurana pîroz, kîtaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam û anayasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Mutaffifîn. Sûretê Mutaffifîn îxtîlaf tê de hinek dibê li Mekkehê nazil bûye hinek dibê li Medînê nazil bûye 36 ayet in. Bismillahirrahmanirrahim Bi navê wî Allahê ku Rehman û Rehîm e. Rehman yanî li vê dinyayê rehma xwe li hemû kesî dike, çi misliman bin çi kafir bin, însan bin, heywan bin, melayket bin, cin bin, şeytan bin. Allah Teala nîmetê xwe, qenciya xwe, rehma xwe li hemû kesî dike. Lê belê Er-Rehîm Mana wê ev e ku roja qiyametê Allah Teala rehma xwe li bawermenda, li ehlê îmanê, li mislimana dike û rehmê li kafira nake, xezeba xwe li kafira dike wa dike cehnemê de. Weylun lilmutaffifîn Hey ezab ji mutaffifîna re bê, cehennem ji mutaffifîna re bê. Yan jî niwaleke di cehnemê de ye navê wê Weyl e. Ew niwala Weylê ji mutaffifîna re bê. Mutaffifîn kî nin? Ew ê ku di elb û pîvanê xwe de, di kêlomêzînê xwe de hîla dikin. Wextê ku ji xwe re dipîvin, ji xelkê distênin, ji bo xwe elbê xwe tam dipîvin, kêmayiyê nayêxinê de. Lê wextê ku ji xelkê re dipîvin, Wezna xwe, elba xwe, pîvana xwe kêmayiyê têxin aydê va ji me re bêjê. Ellezîne ewê ku muteffifîn alê ewê ku ellezîne îzek talû elen nasî wextê ku ji însana dipîvin ji xwe re yestewfûne elba xwe tam dipîvin. Kêmayê nayêxin. Lê wêza kalûhum wextê ku ji wa re dipîvin ew wezenûhum ji wa re diwezinênin yuxsîrûn jê kêm dikin. Yaw gava ji boî xwe diwezinênê elbê bipîvê kêmayê nayêxê de. Ji xiramê wê, ji kêlwê wê, ji wê elbê kêm nayêkê. Lê wextê ku ji bo xelkê dipîvê yan diwezinênê êdî kêmayiyê têxê de. Çend kulma ji wê elbê kêm dikê yan çend xirama ji wê kêlwê kêm dikê. Êdî Allah Teala dibê weyl ji wayê wilo re bê, cehennem ji wa re bê. Naxwe xwe dibê ku Ê ku kirîn û firotinê dikin, axleb jî van dikandara, esnafa, dibe ku haya wa ji vê ayetê hebe. Ela yazunnu ulaike ennehum meb'ûsûn Qey evan kesa ê ku di kêlomêzîn û elb û pîvanê xwe de hîla dikin, ma qey bawer nakin ku wê piştî mirinê werine saxkirin? Li yewmin azîmin, yê wenne saxkirin ji rojeke mezin re, yanî ku roja qiyametê ye. Yewma wê roja ku yeqûmun nasu li rabbil alemîn, însan wê ji qebrê xwe rabin ji Rabbê alemê re, ji bo emrê wî û hîsab û ceza wê rabine ser xwe. Kella, ev tiştekî heq e. Inne kîtabel fuccarî, muheqeq kîtaba kafira, kîtaba emelê wa ku tê de hatiye qeydkirin, lefî siccînin, kîtaba emelê wa, deftera kaxeza emelê wa di siccînê de ya. Wa ma edrake ma siccîn, ma tu zanê bê siccîn çi ya? Sicîn devereke di binê heft tebeqê ardê de ye. Li wê derê kîtabun merqûmun, kîtabeke ku hatiye muhrkirin, emelê wa hemû di wê derê de hatiye nivîsandin. Weylun yewmeizin lilmukezzibîn. Hey cehennem di wê rojê de ji kê re bê ji mukezzibîna re bê. Mukezzibîn yanî ku ayetê me li virê qulibandina, ayetê me, qanûna me, pêxemberê me înkar kirina. Ellezîne wê ku yukezzibûne biyewmiddîn roja qiyametê, roja cezayê li virê diqulibênin. Kî vê roja cezayê, roja qiyametê li virê diqulibênê? Wa ma yukezzibu bîhî, vê rojê înkar nakin, wê roja cezayê. Îlla kullu mu'tedin esîm, çiqa kesê ku ji heddê xwe derbas kiribe, yanî kafir be û gunehkar be, ji wayê wilo pê ve kes vê rojê înkar nake. Ê ku di kufrê de hed derbas kirina. Nîşaneke wî ev a, Îza tutla aleyhî ayatuna, wextê ku ayetê me ji vî kafirê hedderbasê xwe kiriye ku heddê xwe derbas kiriye, wextê ku ayetê me jê re têne xwendin, qala, dibêje ji vê Quranê re, ji van ayetê me re, qala dibêje, dibê asatîrul ewwelîn, dibê ev ayet, ev Quran çîrokê berê ne, çîrok, çîrok. Kafirê niha jî wilo bûn û kafirê berê jî ê di zemanê pêxember de jî aleyhisselatu wesselam wilo bûn. Gava ayet ji wan re dihatine xwendin, ya bi digavane çîrok û çîvanokê berê ne. Kafirê niha jî eynî wilo ne. Em ayetê Allah Teala, kîtaba Allah Teala ji wan re dixwînin, dibê evane çîrok in. A gelî misilmanan, em ê kafira wilo nas kin. Gava te ayetê Quranê te jê re xwendin û jê re got wela çîrok e, tu zanime ku kafir e. Kesê ku ji vê Quranê bê çîrok henek û tinazê xwe pê bikê, red bikê, înkar bikê ew dibe kafir. Ey kafirno! Çima wextê ku win di dewletekê de win henek û tinazê xwe bi serok û mezinê wê dewletê win bikin, qanûn û nîzam û anayasa wê dewletê hûn henek û tinazê xwe pê bikin, çima ew dewlet tê serê we diperçiqênê, we dikujê, we teror îlan dike? Û ew însan, ew jî însanekî weke we ye, ew serok û mezinê wê dewletê çend heb girregirr û pêşîvanê milet in, ew jî însan ne weke we ne. Ser serê we qanûnekê çêdikin, wextê ku hûn vê qanûna wan red bikin, înkar bikin, henek û tinazê xwe pê bikin, çima ew dewletê serê we diperçiqênê? Allah Teala. Ji xwe heq heqê wî ye ku qanûna wî bibe hakim. Wate ku hûn jî vê qanûnê qebûl nekin, hûn red bikin, hûn înkar bikin, Allah Teala dibê cehennem ji wan re bê. Li dinya û axiretê wê ezabekî bi êş ji wê bidê wan. Kella, bila dev ji vê gotinê berdin. Veya got bê Quran haşa dibê got bê çîrok a. Bel ne got çîrok in. Na ev ne çîrok in. Mesele çi ye? Mesele ev a. Rana ala qulubihim bi ser qelbê wa de perde xistiya ma kanu yeksîbûn. Ew gunehê got dikin weke zincarekê qelbê wana perde kiriya. Mesele ev a. Qelbê wa yî zincargirtiya. Perda zincarê bi ser qelbê wa de ketiya. Lomanê vê Quranê fêm nakin îce dibê çîrok. Mesele ev a. Kella bel rana ala qulubihim ma kanu yeksîbûn. Ew isyanî û gunuh û bêemriyê ku kirina tev li ser qelbê wa bû zincar, bû perde. Êdî ronahiya îmanê, ronahiya Quranê têrê naçê. Qelbî reş û tarî ye, zincargirtî ye. Kella ev tiştekî heq e. Innehum a van kafira an rabbihim ji Rabbê xwe yewmeizin roja qiyametê lemehcûbûn. Wê wenne perdekirin yanî Rabbê xwe nabînin. Allah Teala xwe şanî va kafir û zalima nake. Summa piştre innehum evan kafira lesalul cehîm ew ê bikevine cehennemê de. Wî cehennema got şewtênê. Û summa piştre yuqalu wê werê gotin ji wa kafira re hazellezî kuntum bîhî tukezzîbûn ha ev a ew ezabê ku we înkara wê dikir we wê li vir rê diquliband. De bixwinî dî. Hazellezî kuntum bîhî tukezzîbûn Ha ev a ew ezabê ku we li vir rê diquliband, pêxemberê me we pê hişyar dikir, we pê tirsan, we digot vir re we henekê xwe pê dikir, deyrî bixwin. Kella! Ev tiştekî heq a. Ev tiştê ku niha wê bêjin. Heta niha ku kîtaba fuccar a, kîtaba kafir a di sicînê de ya. Ka êdî însanê qenc, ehlê îmanê, kîtaba emelê wa, deftera emelê wa di kûdê de ya. Divê înne kîtabel ebrarî deftera kaxezê emelê qenca ê mu'minê ku di îmana xwe de rast in lefî illiyîn Ew jî di Illiyînê de ya. Illiyîn êdî ser heft ezmanê hefta li ezmanê hefta devereka kaxeza wa li wê dirê tê hilandin. Ya kafira di binê erdê de di heft tebeqê binê erdê de ya û ya mumina qenca jî li asîmanê hefta ya. Wa ma adraka ma illiyûn Ma tu zanê bê illiyûn çi ya? Va ez ê bêjim, Kîtabun merqûmun, ew jî kîtabeke ku hatiye muhrkirin û yeşheduhul muqerrebûn, ewan melaîketê ku nêzîkî Allah in, ew hazirî wê kîtabê dibin. Ayeta derbasbûyî de Allah Teala got kafir a di cehnemê de ne. Kaîdî ebrar însanê mu'min ehlê îmanê ew e di çi de ne? Innel ebrare lefî neîmin Muheqeq ebrar yanî ê qenc ehlê birrê ehlê qenciyê ehlê qenciyê ne ew qenciya ku însan dibê qey mana qenciyê hal xwarinekê cilekê alîkarîkê perekê xizmetekê bidê xelkê qencî ne ew a. Qencî ew a, Allah Teala dibê welakinnel birre men amene billahî, qencî ew a, ew ê ku îmanê bi Allah Teala bênê û emelê salih bikê û cîhadê di riya Allah Teala de bikê. Ayeteke dinê de wê dirê behs dikê lê nayê dî nizanim kîjan ayet a. Innel ebrare lefî neîm, muheqeq ebrar a di nav nîmetê cennetê de ne. Alel araîkî Li ser wan texteya yenzurûne û dimêzên ji xwe re li wa tiştê ku Allah Teala daye wa, a li ser textan e, wa texta, wa balgeha, wa doşeka paldayîn e û ji xwe re dimêzênin li wan nîmetê ku Allah Teala daye wa, ji xwe re li wa dimêzênin. Temaşe dikin. Ta'rifu fî wucûhîhim Tu dibînê di rûyê wa de nezretel neîm kêfxweşî û şahiya wa nîmeta. Yanî di rûyê wa de kêfxweşiya wa nîmetê cennetê tu dibînê xuya dikê. Yusqewne min rehîqin mextûmin Têne vexwarin yanî bi wan têne bi wan dine vexwarin ji eraqeke xalisê ji qirêj û çepelî û genîtiyê eraqeke pak û paqij bi wan dine vexwarin ne weke eraqa dinyayê golo genî û çepel û pîs û serxweşiyê çêkê rehîq eraqeke xalis ku qirêj û ew tê de nîne û çepelî û genîtî û mextûm in û devgirtiye, muhkiriye. Yanî ji ê ku vexwê pê ve kes devê wê navekê. Xîtamuhu miskun Dawiya wê ku êdî vexwar xilas kir, êdî di dawiya wê de misk yanî qurta dawiyê ku vexwarin êdî bêhna miskê jê difûrê. Ha we fî zalîke felyetenafesil mutenafîsûn. A ê ku aşiq bin bila ji bo va tiştê halo bila bilezênin. Ha we fî zalîke felyetenafes bila lezê û pêşbaziyê bikin el mutenafîsûn ê ku eşqa wa hebê bi bal va tişta va bila ecele bikin taetê Allah Teala îbadet bikin deqene xwe bigihîne va tişta. Û van nîmeta naxwe ew rehîq, ew eraq dawiya wê misk e. Gelo êdî tişta ku tevlî wê dibê çi ye? Lê weke çayê tu hinek tu dendikek şekir tevlî dikê, ew şekir tama wê xweş dikê yan carna tiştine din ho tevlî xwarinê dikê, avê dikê. Êdî tevlîheviya wê jî we mîzacuhu min tesnîm in. Tevlîhebûna wê rehîqê ji ava tesnîmê ya. Tesnîm çi ya? Eynen kehnîka ku yeşrebu bîhel muqerrebûn ê muqerreb jê dibixwin lezzetê dibînin. Innellezîne ecremû muheqeq ewanê ku bûne kafir, ewanê zalimê gunehkarê asî di dinyayê de kanû hebûn mînellezîne amenû yezhekûn kenê xwe bi wayê ehlê îmanê dikirin. Ê ku îman tanîn, ewanê ku îman anîbûn kenê xwe bi wa dikirin. Vanê kafirê zalim henek û tinaz û kenê xwe dikirin bi wayê ku îman tanîn. Mesela wî wextî jî wilo bû, niha jî wilo ye. Di wî wextî de jî van kafirê zemanê pêxember de weke Ebû Cehil û wa giregir û pêşîvanê muşrikê Mekkehê henekê xwe bi yê weke Emmar û Bilal û Yasir û wa kenê xwe bi wa dikirin. Innellezîne ecremû muheqeq wanê ku curm kirine yanî kafirtî kirine gunehê mezin ku kufr û şirk e ku dikirin vana kanû hebûn di mînellezîne amenû bi wayê ku îman anîn re yezhekûne dikeniyan we îza merrû bihim watê ku di ber wan re derbas dibûn yetegamezûne Wilo bi çavê xwe û bi birhê xwe bi serê xwe wilo îşaret dikirin yanî henek û tinazê xwe bi wa dikirin. Yanî bi çava, bi mijgula, bi seriya, wilo bi çav û îşareta henek û tinazê xwe bi wa dikirin. Ve îzâ înqelebû îlâ ehlihim Wate ku van kafira diçûn êdî nav ehlê xwe, înqelebû diçûn fekihîna, wilo bi bitrîtî, wilo bi keyfxweşî diçûn. Yanî ji bo ku vayê me henekê xwe bi van misilmanan kiriya û êdî behsa misilmanan dikirin û êdî wilo keyfa wa dihat. Ve îzâ re'ewhum wextê ku van kafira bi çav bawermenda diketin, qalû digotin inne haulâi lezâllûn digot avana ji rê derketîna. Gava ev serokê kafira bi çav va mislimanê weke Emmar û Bilal û Yasir diketin. Yaw digot ave ji rê derketîna. Kafirê niha jî eynî wilo ne. Gelê gelê temaşevanan. Kafirê niha jî eynî kafir in. Kenê xwe û henek û tinazê xwe bawermenda dikin. Ez ji te re bêjim yaw dibê ev misliman ji rê derketîne, rêya wan ne tirê ye. Pîreka misliman wê xwe binixumênê xwe bi çarşef bikê, avanê rût û tazî bêedeb û bêheya wê henekê xwe bi wa bikin. Yaw dibê ku me henekê xwe bi wa kiribana. Me henekê xwe bi wa pîsîtî û fehşatî û çepelî û bênamûsî û deyûziya we, rûtbûn û tazîbûna we me henekê xwe me bi we kiribana. Em henekê xwe bi we nakin. Ew radibin henekê xwe me dikin. Ti kesî henekê xwe bi pîrekeke rût û tazî nekiriye ku êdî ew pîrek bê wela ez xwe ez ê xwe binixumênim. Lê vayê rût û tazî henekê xwe bi vayê çarşef dikin ê kiras û etekê dirêj nixumandina weke îslamê ku li xwe dikin wê henekê xwe bi wa kin. Ha wela tê de weke pîra dibê. Ha wela nizam çawa ye. Ha xatîkê û metikê ta weke pîrayî û êdî şeytanê wê wilo wê ji rê derxê wê bê wela Ez di vir de pîr xuya dikim, xelk henekê xwe min dikin ez ê dev ji vê çarşeva xwe berdim. Û wextê ku îman ne xurt bê wê dev jê berdê. Lê ku îmane xurt bê çiqa henekê xwe ba bikin jî, çiqa kenê xwe ba bikin jî, çiqa nav û dûvika ba ve bikin jî dev ji rêya îslamê bernadin. Ew pîreka misliman dev ji wê çarşeva xwe bernadê. Ew însanê misliman dev ji rêya Allah Teala bernadê. Wa ma ursilu aleyhim hafizîn. Allah Teala dibê, Ev kafir me neşiyandine ku li ser mumina bibine hafizê wa, guhdarê wa û emelê wa bin. Hema her tim behsa wa bikin û bê emê riya qenşanî we bikin. Na. Na xwe di dinyayê de kafir henekê xwe mislimana dikin û bi wa dikenin. Êdî Allah Teala dibê, Felyewm ha îro. Roja qiyametê, Ellezîne amenû, ew ê ku îman û bawerî anîn, mînel kufarî yezhekûn, ew ê êdî bi kafira bikenin. Ha îro êdî roja qiyametê de bawermend, ehlê îmanê, ew ê. Kenê xwe bi kafira bikin û alel araiki yenzurun û li ser textê xwe di cennetê de ji cihê xwe li kafira dimêzênin û kafir jî di ezab de ne. Allah Teala weke ekranekê weke pencereyekê ji wan re divekin. Êdî vanê cennetê de vayê cehenemê dibînin, va kafirê cehenemê dibînin ku vayê têne ezabdan û êdî ji xwe re li wan dimêzênin û dikenin. Bê çawa di dinyayê de ew bi mislimana kenî bûn, êdî îro di cennetê de ew misliman wê bi kafira bikenin û wê bibêjin hel suwîbel kufaru ma kanu yef'elûn. Gelo kafir hatine cezakirin Bi wê tişta ku di dinyayê de kirin, gelo cezayê wê kufriya xwe û isyaniya xwe gelo cezayê xwe kişandin? Belê, cezayê xwe dîtin. Ê wilo ji wan re were gotin. Belê, cezayê xwe dîtin. Belê gelê temaşevana sûretê Muteffifîn jî li vê dirê bi dawî bû. Hemd û pesn her ji Allah re bin û Rebê alemê ye. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala xeyri xelqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bimên di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ve axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ew e hemd û pesn her ji Allahê re bin û Rebbê alemê.